Milmilaneya her du partên desthilatdar li Herêma Kurdistanê caran şerê birakujiyê lê keftiye û caran jî dahatên welatî li ser xwe dabeşkirîne û layenger û reşekên wan bi neyasayî hatîne damezrandin û xwenenişînkirin û samanê giştî bi heder çûye û caran jî ji encamê duberekiya wan qeyranên siyasî û aborî lê dirust bûyne. Hemû demekê jî hevwelatiyên asayî baca kar û şaşiyên wan dayne. Niha jî hikûmetê modeleka nû ya çaksaziyê dest pê kiriye û dest bo birîna mûçê fermanberan biriye. Reya min çaksazî û sanaya te kirim. Yanî fermanber yanî qurbanî û zarîba xeletiyê di van her du hizbê deselat de tin. Yanî mirov tirsî di xwedêneke dîmayekê kareseteka mezin yanî bi serî vî miletî vî bidin. Çinkî ev e bi dîtina min ev e zulmeka mezin e yanî li hewalatiya li fermanbera tê te kirin. Yanî vê gavê rastî ya welê hatî mirov şerm dike, mirov şerm dike mirov fermanber bîtin. Çikî em nizanî ka dê serê heyvî ratibî welgirî, nawelgirî, dê dirist welgirî, dê çi lê din, tu nizanî. Yanî zulmeka mezin li me tête kirin. Ba her sê nuqta, êk, yanî bin dîwara nehêlin, du, evê ji moçekî pitir welgirin nehêlin, sê, evê di moçê tu enî yê di xiyalî çaksaziyê di va her sê ka de bikin. Hikûmeta herêmê ku navê çaksaziyê li xwe kiriye, niha pişta xwe daye fermanberan û bêxem e ji dabînkirin û pêdana mûçeyê di demê xwe de. Ev e ji bilî birîna mûçeyê bi bihaneyên cuda cuda. Lewma jî fermanber dibêjin, bênfirehiya me sinûr hene û nêzîkê dê karesat rûy den. Mûçê me ev e çend heyve neday. Min a dest deyna kirî. Ez bes deyna yê jiyara xwe û eyalê xwe birêve dibem. Erê bo çi hikmet deyndar nabût bo ji di hewlatiyê deyndar bît. Ez ê xizmetekê bo we dikem bila beramber wê xizmetê porê min bidene min. Min çi jê nexwestiye ev e heqê min e. Bilekis ew neheqin derheqa me hemî fermanbera da. Û eva 21 sadê birî bo çi cêş me birin. Bila biçin ji wa birin ew ê moçê wa milyonek û 10 milyon û 4 milyon û 20 milyon û 30 milyon û ew ê hema rojekê jî dewam nekiriye. Xanenşîn kirî bi 10 milyona û 20 milyona û 100 milyona. Rastî rastî bêname dil hedekî ya fireh bî. Tu ji zêdetir em neşên bên firehiyê bikeyn rastî. Xêzana xwe bînim yê muîze, eyalê xwe bînim neşê biçite dikanê bo çipsekê bikirim pa heta kengî. Her carê û bi rengekî hikûmeta herêmê sitemê li taxa mûçexor û fermanberan diket. Car bi navê paşkeft û temwîlê mûçe tête birîn û car jî bi bihaneya erzanbûna bihayê naftê û birîna beşebûdceya herêmê Şilayê Bexda ve mûçe tête gîrokirin. Ya ku hatiye cêgîrkirin û mora hikûmetê li ser hatiye dan, ew e ku pêtiviyê hemû caran hevwelatî baca şaşiyên desthilatê bidin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.